Diçime Kobanê, min divêt li nav rewşa ewî bajarî pirsyaran bikem, ji ber ku înternet jî li wêrê hinek xirab e, da ez zîka biçim beriya ku hinek nûçeyên dî pêşkêş kem. Birêz Şervan Muslim mamostayê Zanîngeha Kobanê ye, li gel me ye bi awayekî rasterast. Kak Şervan hîn bi xêr hatin, gelek spas bo hewa. Li destpêkê tu tişeyê bêjiye min, nûke rewş di nav Kobanê de çawa ye? Belê gelek spas ji bo we û temaşevanên Rûdawê. Bi rastî niha bi nav bajarê Kobanê de ye. Rewşa me hîn zû bi zehmetî de ye. Wek ku her kes xwe dizanî ku Kobanê bi demeke dirêj e yanî dorpêçkirî her çar alî bi hatiye dorpêçkirin. Tevahî pêdiviyên jiyanê li Kobanê hatine tunekirin. Baş. Demê dawî Rewş hîn zor û zehmet dike, meseleya înternet ew jî pir zehmet kir. Ez bêjim baş. Ez bêjim ji ber ev her kêşeya înternetê ye ku dengê te gelek bi wazihî nagehîte min Kak Şervan. Kak Şervan behs diketin dibêjîtin ku rewş di nav Kobanê de gelek ya bi zehmet e. Ji ber ku pêdiviyên serekiyên jiyanê nînin. Du, kehreb û av li ser wan qut kirîne. Sê, înternet jî li ser wan qut kiriye. Gelek ya bi zehmet e bo me wekû Mîdya wekû rojnamenivîs em gehîne zanyariyan ji nav Kobanê. Dumayî zanyariyên me dibêjin ku li nav bajarê Kobanê li gel xelkê derdûra wê ku malên xwe bi cih hêlayne çûne di nava Kobanê de heta ku 500 600 hezar mirovan in li nav Kobanê hemî kom bûyne. Ev xelkane ev ev dûrpêça ku li ser Kobanê heye zêdetir ji heftiyekê ye pêdiviya wan bi pêdiviyên serekiyên jiyanê ne. Kak Şervan, Ya ji her tiştî xirabtir niha li Kobanê çi ye? Gotin du karwanên alîkariyan hatine, dibêjim hemî pêk ve nabine 10 barhelgir, nikarin çi cihan pir bikin. Tişta herî xirab li Kobanê çi ye? Niha em dizanin ku gelek gundewarên ê girêdayî bi Kobanê, taybet gundewarên ser xeta Or ya Rot ku em jê re dibêjin bi giştî koçberî bajarê Kobanê bûne. Ev hejmareke pir mezin e. Yanî tenê ev çend erebeyên alîkarî ê ku derbase Kobanê bûn bi rastî têrê nekirin ku pêdiviyên ê ê vê xelkê vê derê pêdiviyên jiyanê peyda bikin. Her wiha em dizanin ku hejmareke pir mezin li vê derê zarok in. Zarok hewcedariyê wan bi ihtiyacî heye, hewcedariyê wan bi şîr heye, tiştê vî rengî hene. Ev jî zêde di nava alîkarî de nehatin peydakirin. Li kêlek wê yekê jî em dizanin ku Ev zivistan e, zivistan e, serma ye, baran e. Ev kesên ku derbasek Kobanî bûne, kesên ku dibistana dan hev cî girtine, kes nehene hîn li kolanan in hatine Yani hîn kes li kolana hene, xelk li derê hene li çûlê? Belê niha derî heyanî ku beriya derî dibistanan bên vekirin, pir kes hebûn di hundir ereba xwe de radizan. Lê niha bi rastî mecbûr bûn rêveberiya xweser ku derî dibistana vekê ew Xelk jî derbasa hindir dibistanan bin. Lê em dizanin yanî dema ku derbasa hindir dibistanekê bî, dibistan ji bo perwerdehî hatiye amadekirin. Li hindir wa dibistanan de xalî tune ne, spinc tune ne, betanî tune ne. Ev bi giştî tê de nên peydakirin. Lewra jî di zor û zehmetiyeke pir mezin de ev civak derbas bû. Heyanî roja îro jî derbas dibe û roj bi roj jî ev yek zêde dibe. Pêdiviyên jiyanê me got vî bajarî hatine tunekirin. Tiştên ku berê di hindir Mehelan de hebûn, tiştê ku berê di nav destê rêveberiya xweser de hebûn, roj bi roj êdî kêm dibe. Yanî niha kak Şervan ez biçime nav bazara Kobanê, nîne, bazar girtiye? Bajar vekiriye, bajar vekiriye. Her însanekî dikanên xwe vekirine. Lê tiştê ku di hindir dikana de roj bi roj kêm dibine. Êdî Yanî niha ez biçime dikanekê, belê belê ez biçime di nav dikanekê de, marketekê de, ez ê çi bibînim? Dê çi bi dest min bikevît ez bikirim? Yanî niha di hindir marketan de belkî hinek meselê newaşifan mabin. Muelebat hebûn ew jî êdî bi dawî dibine. Newaşif tiştê hane ku di warê jiyanî de nakevin xizmetê. Ew niha di hindir marketan de mane. Jê bêtir êdî tiştek marketan de namîne ye. Roj bi roj kêm dibe ye. Yanî marketên me berê mexzûnê xwe radikirin, ticar in mexzûnê xwe heyanî hefteyekê radikirin, heyanî 10 rojan radikirin. Piştî ev rewş bû bi giştî em mexzûnê xwe jî derxistin yanî cihê spasdarî ne her kes bi alî kar mexzûnê xwe derxistin lê em zanin dema bajarê Kobanî mezin e û gundewarên wê jî ê ku şer tê re qewimîn bi giştî derbasa bajêr bûn lewra jî ev pêdivî bi giştî tune dibine. Tiştê ku heyî giran bûye. Çawa? Tiştê ku heyî buha bûye, nirxa wê zêde bûye. Yani ne zêde ew ew ceşayekî mezin di hundir bajêr de nehate çêkirin. Her kesî ji rewşa heyî derbas kir. Lê me got yanî sedema tenebûnê ji ber ku nemaye. Lewra em bêjin tene ne ku vê her kesekî îhtîkar kiriye. Têgihiştim. Yanî nûke tu dibêjiya min kehreb nîne û înternet nîne. Paf xelkê mesela nûke tu çawa dikarî mobayla xwe şehm bikey, tu çawa dikarî destebgehî te înternetê, tu çawa dikarî meselen li gel derdûrê baxvî eve çawa tête kirin? Xelk cihekî kom dibin çawa ye? Yani em zanin li Kobanî belkî hinekî sîstemê berê taqa şemsî mesela bi her malekê dihate peydakirin li hinek malên Kobanî dihatin peydakirin. Gelek baş. Di rewşê niha de li ser taqa şehin dikin û ev şebeke jî meselê xetên duwelî hinek ji me re tebîd kirine pêdeng dikin. Têgihiştim. Û meseleyên mazotê, sûtemeniyê xelk bi çi xwe germ dikin kak Şervan? Ew sûtemeniya ku berê a jivistanê yanî a ku rêveberiya xweser belav kiribû ew nihat nav destê mileta hê lê em dizanin yanî ew jî têrê nakê êdî gazincê malbatan di warî de têne kirin. Baş e. Kak Şervan ez zanim yanî li gor zanyariyên min tu ne li malî ez nizanim tu dikarî derdûra xwe hinekî behs bikey bo min nûke tu li kî vey rewş li wêrê çawa ye xelkê derdûrê dixwazin baxvin li hev kom dibin niha nûke li te kom bûyne asayî ye li cem wana ku ew jî bihên baxvin wisa bihêne di navê meclisa min û te de eger ew dixwazin ez ez hez dikem bihên ez spasiya we jî dikem û silavên min bo wê meclisê eger naxwazin ez tê digihim. Yanî niha em em tema bûyera xwe niha tenê bêjin. Me xwest em beşdarî vê bernama we bin di tenê cihekî li em jê re dibêjin çel û heştan. Li wê derê hinekî şebeke hate peyda kirin. Hema di erebê de me xwest em tev ve bernameyê bibin tê nebû. Hatin cem camêrekî mesela wî telefonan hêj me re faîde danî. Em niha ware deng kir û dî niha li dor lê nêrîn ew in yanî piştî xwestek ew in. Ku ev dorpêçkirin roj bi roj gelê me li vê derê difetisîne, roj bi roj zehmetiyên pir mezin re me derbas dike û banga wan jî ew e ta ku çarmeyê heyî re çareseriyak were dayîn. Taybet saziyên mafê mirovan ê ku behsa mafê mirovan dikin dikanibin mudaxileyê vê yekê bikin çi ku rewşa mirovî a însanî li hundir vî bajarî de gelekî zehmet. Baş e. Nexweşî belav bûye? Li dor me jî yanî cemî camêr vê derê. Belê belê kerem ke kerem ke kerem ke eger ew ew camêre ew ew berêze dixwazî baxvî te ez hez kem bêt navê xwe bêjîtin xwe bide te niyasîn ewî cî peyamek hebî bigehînît. Mamê Ezîz dengê min tê de te tu yê baş înşellah. Dem baş, dem baş, dem Ser çavê min tu xêr bê. Kerem ke. Pirî xwe mazot, em bê benzîn, derman, êzariyan, xwe pir kêm dibe, rok rok kêm dibe. Hevalên delal yanî ziman Mam gelek gelek spas bû te jî her sax bî gelek gelek spas bû te. Kak Şervan şîrê zaroka niha kêşe ye yanî hêşta berdest nakevîtin yanî evê wisa kiriye ku mesela nexweşî belav bibin dîr bîtin xwedê neketin mesela nesaxî can ji dest dan ev karesata çê bibin. Belê te dît berê çend rojan jî ew bû berê çend rojan yanî hat ragihandin. Rast e ji serma da zarokan giyanê xwe ji dest da rast bêjî û meseleyên birsê bûyne bûyne karesat. Pêşbînî heye ev rewşên vî rengî jî wê zêde bibin bi rastî yanî ji ber yanî em Rewşa Kobanê jî taybet yanî zarokên Kobanê li ser şîr tên xwedîkirin. Dema ku şîr were xwedkirin jî ew zarok beramber metirsiyeke mezin dabin. Baş e. Hin kes hene meselen malên wan a li Hesekê ne, li Qamişlo ne, li Derikê ne. Zarokên wan, keç û kurên wan li zanîngeha Kobanê dixwînin. Hûn jî weke mamostayên ew ê zanîngehê ne. Ez nizanim Hîn çi ji çarenivîsa wan qutabiyan, wan kesan dizanin yên ku xelkê Kobanê nînin lê nikarîne derbikevin, ew jî ketine di nav dûrpêçê de, ew li kî ve ne, dikarin bigihine xêzan û malbatên xwe, peywendî çêbûye çênebûye, bi silamet in. Belê rast e. Niha gelek xwendekarên me ê ku ji herêma Şehba, ji Efrînê û her wiha ji herêmên Cezîrê û ji Reqayê jî li zangeha me Kobanê dixwendin. Dema ku ev rewşa derket em wek rêveberiya zangehê jî tekîde li ser milê me ku em dikarin parastina wan jî bikin. Bi rastî me niha bi giştî di hundir xewgehan de bi cih kirine. Xewgehên xortan cuda ne ê keçan cuda ne. û li gor îmkaniyetên dest me de heyî wek zangeh em bi wa bi xwendekaran re dibin alîkar di warê pêdiviyên jiyanê de. Lê em dikarin bêjin bi giştî ewan baş e di rewşeke aram de ne. Çend xwendekar in eger hûn bizanin jimara wan çend e? Ê xortan ê ku niha di xewgehê de ne zêdetirî 25 kesan in û ê keçikan jî zêdetirî 15 kesan in. Ev ê ku di xewgehan de mane. Têgihiştim. Malbat hene em dixwazin. Ew li beşên navxweyî ne eqsam daxilî ne yan belav bûyne bi ser malan de? Na ê ev ê hene ku çûn malan me tekîd kirin malbat hevdu nas dikin berê dostaniya wan hê me hîç ku herin malbatan tedî ev berpirsyartiya me yên. Heman me me di hundir xewgehê de bîçî kirine û yanî xelkê me yê vê derê çawa jiyan dike ew jî wî awayî jiyan dikin yanî. Gelek gelek spas bo te kak Şervan Muslim mamostaya zanîngeha Kobanê gelek spas bo te te gelek zehmet bir heta ku tu karî tu nav bernameyê de li gel me beşdariyê bikey spas bo mandî bûne hewa gelek gelek spas. Spas xweş. Dest xweş gelek spas.